Berdevkê Sekreterê Giştî Neteweyên Yekbûyî Stefan Dujarric di derbarê rakirina cezayên aboriyên Ewropayê li ser Sûriyê bersiva pirseke Rûdawê daye û dibêje ku ew pêşwaziyê li helwêsta Yeketiya Ewropayê dikin. Spas dikim. Yekitiya Ewropayê razî ye ku hemû sizayên aborî li ser Sûriyê rakin. Ji kerema xwe hûn dikarin şiroveyek bikin. Weke me berî jî gotiye, ev pêşveçûneke bi xêrhatî ye ku em hêvî dikin ku dê alîkariya gelê Sûriyê bike, hemû gelê Sûriyê jiyana xwe ji nû ve ava bike û aboriya xwe ji nû ve ava bike. Em ê van helwêstên Yeketiya Ewropayê û her wiha gotinên Wezîrê Derve yê Amerîkayê dê giftigo bikin li gel şirovekarê siyasî birêz Mehmûd Ebas ji Teksasa Amerîkayê ve bi me re ye. Doktor Dembaş ji aliyekê cîhana Rojavayê ceza û sizan li ser Sûriye radike ji aliyê din Wezîrê Derve yê Amerîkayê dibêje belkî çend heftiyên din desthilata Sûriyê biroxe. Tu çi va şirove dikî wan du helwêstan? Dema xwe silav û rêz ji we re ji bînerê de qisûrê nagirim mixabin ez sûretê we nabînim cem reş xuya dike. Bawer dikim ev nameke ji de aliya ve yanî hem ewelen piştgirtiya axaftina Trump dike ya got piştgirtî yanî got vê dorpêçkirinê hilênê lê gerek em hov Piçkî panorameke gelekî ferehtir lê mêzînê. Marco Rubio wextê vê axiftina hat kê di bi demekî ser denge yanî weke piştgirtiya xwe ji ser di bara dikê. Yek jê ew têkilî axiftina wî na ya ku hez kir çilo Trump bi Ehmed Şera re ştexilî û ya di dua wextê axiftina wî na wezîrê derve yê Sûrî re û wezîrê derve Tirkiyê wextê ku rûnişt û pev re axiftin kirin. Ya xala di duwarê panorama çi me nûçê go ji ji mîdanê tên yê CIA bê yê FBI bê kesê go îro di hundirê hundirê Sûrî de kar dike û wan nûça digihênê Wizareta Derve ya Amerîkî û digihênê heta Pentagon ya digihênê Kûçka Spî ser van nûça temama Axaftina Marco Rubio vê vê şûneyê derket di hemberî yanî senatorê ku pirs jê kirin. Yek jê wek namekê ye ji hundirûyê Sûrî re dişiyênê, in wextê ku hûn wa daxwaziyê Amerîkiya yê ku ji we xwestine hemberî ku dûrpêçkirinê hilên ku pêk newê, bi taybet Sûrî wê lawazîk bikeviyê. Di lawaziya wê na digihê wê astê in û nakokî di hundirûyê Sûrî de dixuliqê. Nakokiyê di navbera hêza Heyet Tehrîr Şam bi xwe de teyî di ku nûçe wextê ku tên ji wekî yekî Marco Rubio re Di tine xuyakirin nû hinek radîkalê misilman gelekî xurt in, wa daxwaziya Amerîkiya pêk nayînin. Wextê ku wa daxwaziya pêk nayînin Marco Rubio li vê axaftineke gelekî giring e welew ji senator re qedmendiya ji ji miletê Amerîkî re be bawer yani baweriya wî de ev nama ji hikûmeta Sûrî re ji alîkî ve û ji hikûmeta Tirkî ve ji alîkî ve. Yek jê wextê ku dibêje divê meselen Ino wê dî şerê navxweyî çêbibê, gelo şerê navxweyî heye divê heye piştî heftîna çêbibê û ev naberî sê heyva ev min gotarek nivîsand wextê ku nûka hat piştî heyvekê Ehmed Şera û Heyet Tehrîr Şam min ev axaftina kir ji ber ku yanî xurbûneke gelekî xirab di navbera Sê hêz di hundirû heye Tehrîr Şam xwe de hene. Elmuhim em bi ser van nasekinin ya bes axaftina Marco Rubio di vir de çi girenbûnayê heye. Nameke ji Amerîkî ji hikûmeta Sûrî re nû gereka hûn daxwaziyê Amerîka pê bênin de ev prosesa dûrpêçkirinê hilêndê, dû prosesa dûrpêçkirinê ku hilandin alîkariya dewletê dî jî kê ji we re dibê. Wextê ku hûn nikarin ve hilênin îne herba ehlî pêşiya we ye. Nama di dûa ji Tirkî re ye. Nû Baş ew herba ehlî ye, ew şerê navxweyî ye ke Marco Rubio basî dekat. Eger heye li nêwan deselatî şer'û çêy dîke rû bidat. Ez ez bi xwe ne bînim desthilatê şer'a belkê bêhlandin bes ez bawer dikim wê şerekî navxweyî di navbera radîkalê misilman û yê ke Ehmed Şer'a dixwaze weke lîbralekê bixulqîne. Yanî ez bi xwe dûr nabînim berîn hajî me gotiye heya weke panorama partiya Ennahda li Tûnis çêbê bê çilo hate guhertin piştî demekê. Wate egerî seraldanî çekdarî heye li nêw desthilatî şer'a de? Ez dûr nabînim a dest yani ew wextê wextê şerekî navxweyî çêbibe wê dest şerekî çekdarî çêbibê. Pê دوایە دوای دوای داواکاریەکەی ترەمپ یانی فشار لەسەر ئەو چەکدارە بیانیانە دروست بووبێت لە سووریا کە ترەمپ وتی بیاننێرەوە وڵاتەکانی خۆیان؟ Dengê te negiha min, qusûrê megire lî ber got. پێت وایە کە فشار دروست بووە لەسەر چەکدارە بیانییەکانی ڕیزەکانی ئەحمەد شەرع؟ دوای گوتەکانی ترامپ کە داوای لە ئەحمەد شەرع کرد ئەو چەکدارە بیانیانە لە سووریا دەرکات. دەنگ ناکەم قسوورێ مەگرە سوش بەر بۆ سوورەت جی نابیم دەنگێ وەقە جی دکتۆر پرسا ڕێبار هەڤکاری ماڤە دبێژە دۆناڵد ترامپ ji ئەحمەد شەرع خواستبû ku çekdarên biyanî ji Sûriyê derxe. Niha givaş li ser van çekdarên biyanî çêbûye, bi taybetî ew biyaniyên ku berê di Heyet Tehrîr Şam de bûn. تەمام کاک کاک ڕێبەر و کاک جعفەر مەیزەنە ئەو یەک ژنامە ئەو یەک ژ داخوازیە ئەمریکیایە یەک ژ داخوازیە وێنە ئەو نوڤا چەکدارێ یانیێ دەری وڵات گەرەکە دەرکەبن ژ بەرگ و پرانیا وا رادیکالێ مسلمانن و مەترسیە ئەولەهیا ئەمریکا و ئەولەهیا ئیسرائیل بە تایبەت ژ ڤا کەسایە یانی ئەڤ کەسێ هاوەختێ کو گر بن سەردەستی حکوومەتە ئەحمەدی شەرع ببن ئەڤێ مەترسیە خویا خول یانی دنە خویا کردن بەرجەوەندیە ئەمریکی و ئەولەهیا ئیسرائیل ڤردا. ji ber wilo ev karek hate kirin weke panorameke biçûcek hate kirin û propagandek hate kirin û wellahî îro yanî çekê Ehmed Şera û çekê hikûmeta Sûrî hinek ji wa kesa digirin bes di bingeha xwe de ew kesê he Xurtbûneke gelekî mezin heye di hundirwê Heyet Tehrîr Şam de, ne hesaniye ku bê hilandin û ji bîr nekin û Tirkiye pir piştgirtiya xwe bi wana girê didê ji bo nîgo serdestiya xwe di hundirwê Sûrî de gilikê. Li vê derê nakokî dikeve navbera berjewendiya Tirkî de û berjewendiya Amerîkî di hundirû de. Berjewendiya Amerîkî û ewlehiya Îsraîl ser têke avakirin lîberala yanî sistêma lîberalî Ehmed Şer'ê ya ku pê dibakê gerek ew bimînê. Ev kesê ha radîkal in. Li vê derê ez bawer dikim wê Ehmed Şer'ê nikaribê wana hilîne ji ber ku Tirkî ne pêre ye ya di vê di vê xalê de Robio Marco Rubio wextê ku gotiye gerek yanî bê nehilandin yanî wê şerekî navxweyî çêbê. Baş e. Doktor niha tu bawer dikî ku Tu bawer dikî ku berdewamiya desthilata Ehmed Şerih girêdayî mercên Amerîkayê be? Eger mercên Amerîkayê pêk hate nava dê berdewam be, eger pêk nehat, eger heye ku desthilata wî biroxe? Ez ne ne di wê behweriyê de me belkî bimênê demeke kurt bes Ehmed Şerih weke de weke yanî komareke îslamî radîkalî heye Tehrîr Şam ez ne di wê behweriyê de bimînê ji ber ku Hinek meselen çavnehêr dibêjin dibe Amerîka piştgirtiya ew dikarê bêje destê xwe ji Efxanistanê kişand û ser got ew radîkal bû. Efxanistan weke problemeke ji Sînê û Rûsya re dikete berjewendiya Amerîkî de ku li wir bibînê. Bes îro hebûna Ehmedî Şer'a weke yeke radîkalî misilman heta welew evê ya ecnebî ku derê jî kevin Dîsanekê mîjoka Ehmed Şera, mîjoka Qaîde ye û ya ku weke meselan dî Robert Ford beriya demekê ev axiftin beriya du roj axiftinek kir û ev însanê ha yanî însanekî Qaîde û meşer rêvî kiriye di Iraqê de. Yanî evê ha di ser sînorê Îsraîl, nêzîkî Ewropa, ewlehiya Amerîka di ser tê avakirin û berjewendiya Amerîka di Sûrî de di Rojhilatî Navîn de dikeve metirsî. Ez ne di wê baweriyê de me goyî bihêlin. Yanî heta weke Marco Rubio gotî şerê navxweyî çê bibe, belkî demekê wilo çik çê be, lê hebûna Ehmed Şera wê dirêj neke ke serok li ser ne bes Ehmed Şera tenê gereke ji bîr nekin. Lê doktor hindekî gotina Marco Rubio li gel ev methên ku Donald Trump li Siûdiyê bo Ehmed Şera dikirin hindekî paradoks nîne ev e? Donald Trump got tu kesekî jêhatî, tu kesekî zîrekî, tu kesekî xweşikî. Mezin tiştek heye di di karakterê Trump de gelek cara ser tê axaftin dibê li Amerîka dibêje Trump ji wa kesê ku tiştekî dibêje û tiştekî dî dike. Yanî gelek cara dibêjin dibê pesnê însanekî didê bes di diwarekî dî de gelekî dijê wî disekinê. Yanî gelekî hêrvan navî dike û ev nehate xuyakirin di demekê de bi Erdogan re çiqasî wesfê persên Erdogan dida weke ku em dizanin yanî bi çilo ekonomîkî ew na bandora xwe lê kir. Axiftina ku bi Ehmed Şer'a re kir rast e axiftineke besît bi tey me dît pesnê hemû kesê ku pê re didê û distênî pesnê wan didê herkê bi rêkê lê Di warê siyasî de wextê ku dikeve dikeve Koçka Spî de wextê hemberî senator dimîne wextê hemberî komara xwe dimîne ew warekî siyasî praktîse gelekî. Yanî cide ye. Weke ku te pê amaje kir, bi taybet îro dualîzm di vir de gelekî cem Trump gelek heye. Lê di warê praktîs de ez bawer nakim ku ino ew a pesnê ku ji Ehmed Şera hate danîn li Riyadê, ew pesn bi xwe îro di Koçka Spî de ya di Kongres de dimeşê yanî tu dimeyzênê gelek senator dijî heta ku dûrpêçkirina Sîzer ji kê ser bê hilandin. Lê belkî ku bê hilandin ji bonî ku ne ew Ehmed Şera bimîne yê ne Heyet Tehrîr Şam bimîne, Belkî hikûmeteke netewî niştimanî dî werê. Meyzênin xal sê xalê gelekî giring Amerîka dideynê. Ew xal girêdayî bi hebûn nebûna Ehmed Şera re yek jê yani mafê mafê miletê xeyrê Ereb bi taybet mafê miletê Kurd ya ê Dirziya yê Elewiya ya di duwa ew ecnebî derkevin weka ku em dizanin hedê xuya kirin ya sesiya berjewendiya em Tirkiye gerek ne ser ser pişta berjewendiya dewletê Ereb û Amerîka bê. Ev sê xalî hev em taban ewlehiya Îsraîl ev na her tim ji di meselê de. Ev ha temamî didê xuya kirin inu Dûrpêçkirin wextê ku bê hilandin ne ji bonî çavê Ehmed Şera, ji bonî pêşeroja hikûmeteke netewî ku werê, hikûmeteke yanî piştî Ehmed Şera werê. Ji wê re ew vekirin tê kirin. Di bingeha wê de berjewendiya Amerîkî di hundirê Sûrî de ya keysereke ye ku neyê guhertin. Ne bi hebûna Ehmed Şera Yanî bi hebûna Heyet Tehrîr Perçê dî Şamê, Heyet Tehrîr Şam. Xweş bizanibin ez bi xwe di vê qenaetê de me beriya du heyva ji kê ino Heyet Tehrîr Şam îro merheleke bercewendî Bale. û û mîlîşiyatê Îranê ji hundir û îro dewra wê xilas bûye. Dewra wê ne heyvek li dû dî wê berdiman bibe lazim e bê guhertin. Ev ne ne nakeve wê wetayê wê bihêlin ku di pêşerojê de Bibe metirsîkê ser ewlehiya Îsraîl ya Amerîka ya berjewendiya Amerîka bihêlîn. Tirkî dixwaze bimîne û ev na dibe sedemek di neqeba wê Tirkî de. Ez bawer dikim Marco Rubio ev axiftina xwe kir bi giranî teban bel ser weke gon gotî sedem nîdî hebûn di civata wê dawî de di Antalya de wextê got neqeba wî Ehmed Şera neqeba wî û Şêbanî û Hakan Vîdan de çêbû. Di wir de ev biryara Rubio hate danîn û senator Bêhtir ev na piştgirtiya yî kir ser vê xeaxaftinê bi taybet senatorê cemhûrî. Şirovekarê siyasî birêz Mehmûd Abbas ji Teksas Amerîkayê ve bi me re bû. Spas ji bo şiroveyên te.